بریارە دیازدەی vê hezêranê de hilbijartinên xwecehî li Seranserî herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê werin darxistin. Li gorî Komseriya Bilind a hilbijartinan li tevahiya herêmê 1702 navend û 2113 sindoq hatine amadekirin. Niha îro yanî bêtirî em ji bên mewadê lojîstîk ê hesas û ê nehesas jî îro ê bigên Hesekê Muqataa Cezîrê em ê belav bikin ser merakizê xwe û ser lîcanê xwe ji ber li her bajarokekî her bajarkî lejnameyî a û komîta a hilbijartina me ava kiriye. Biryara hilbijartinan li rastî nerazîbûna Amerîkayê vetî. Cîgerê Eberdevkê Wîzareta Derveya Amerîkayê got got her hilbijartineke li Sûriyê were kirin divê azad, dadmend, zelal û giştî be û li gorî biryara Konseya Ewlekariya Netewên Yekbûyî 22/54 be. Daxuyaniya batê li rastî nerazîbûna karbidestên Rêveberiya Xweser hat. Biryara 22/54 yani dibêjim ew di asla siyasî de yani hilbijartinê siyasî got Sûriye çêbin gerek bi giştî bin ne hilbijartinên ji bo şaredariyan ji bo xidmetguzariyê ji bo gelrayadarên xwe divê meselê de pêşkêş bike dibêjim ew gerek cudabûn hebe yani ew nebûye biryarê ve girêdayî. Ya dîtir heger em bimînin li heta got çareseriyek siyasî Sûriye çêbe belkî bi 10 salê dîtir bin. Li aliyekî din Tirkiye gefa êrîşeke nû dike heger hilbijartin birêve biçe. Ji 31 Gulanê heya danê sibaha sisiyê vê mehê durûnên Tirkiye sê êrîş pêk anîn. Du êrîş li gundewarê Qamişlo û êrîşeke roja yek şemê li Kûbaniyê tirimpêlek hat armanjgirtin. Her roja hilbijartina nêzik dibe asta gef û daxuyaniyên dijî wê jî tûn dibin. Lê heya kîjan radeyê Rêveberiya Xweser di nav vê rewşê de garibe hilbijartinan di dema destnîşankirî de li darxîne. Beko were paşxistin ev hilbijartin ew jî li gorî ku danûstandin navbera aliyên siyasî di hindirê Bakur Rojhilatê Sûriyê dibê kirin ku bênazkirin ka heta çi radeyê ev di bercewendiya xelkê deverê de yê adin jî di baweriya min de yanî gerek bênazkirin ka heta çi radeyê Amerîka ciddî di nepejirandina darxistina van hilbijartina. Rêveberiya Xweser heya niha nîşaneyên govê hilbijartinan dereng dixîne an rawestîne nedaye. Lê çavdêr bawer dikin ku di nava rewşa êrîşên ezmanî de wê pêkanîna hilbijartinan gaveke metirsîdar be. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.